پەرلەمانی فدرای ئەڵمانیاوە دەمەوێت هەفتپێوینە لەگەڵ سەرۆکی فراکسیۆنی پارتی AfD پارتی ڕاستەوەکان دکتۆر ڤایدل بکەم. میتمی فخاو ڤایدل دکتۆر ڤایدل زۆر سپاس کە لەگەڵماندای بەڕێستان باس لەوە دەکەن کە ئەڵمانیا قەرزێکی زۆر دەکات بۆ بودجەی 2026 ئێوە پلانتان چییە کە باشتری بکەن؟ Aber natürlich, also wir haben momentan in Deutschland die Situation, بێگومان ئەم نەها لە ئەڵمانیای دڕەوشێکی دەنەکو بە بودجەیەکە دژی دەستوری کار دەکەن تەنێ دوێ خۆلا یاسادانینێدا دەینێکی ئەو قازدە کۆم بوو یەک و دیروکا پشتی شەڕە ئەڵمانیایدا میناکاوی نینە دوێ هونڤەیەکێ لەبەر چاوان بگرن کوت دەما سێ ساڵان دەسەڵاتە فرێدریک مەرزدە دەینێن مەژە سەدی شێستێ بەرهەمان ئەفخۆیە گشتی بوسەر ji سەدی هەشتێ بلند بن بازارên دارایی ji ber sivaveyekê dane divê em pareyekê pir zêdetir bidin wate sûdekê zêdetir bidin ser deynên dewletê yên ku dema wan 10 sala bi vê yekê jî bihayê deynan girantir dibe ev barê giran jî dikeve ser baca deran kesên ku sîkorteyê didin û nifşên paşerojê ji ber vê yekê em duê baweriyê dene ku ev budce ne destûrî ye û li ser hesabê xelkî û nifşên paşerojê ye ئەم دێ چ باشتر بکن ئەم دێ خەرجیان زیدەکێن بکن gelek madde hene ku dikarin bên rakirin wek mînak di siyaseta enerjiyê de em bi awayekî zelal dibêjin ku divê piştevaniya darayî sabvên şin ji bo stasyonên enerjiya ba û rojê bê birîn ji ber ku Almanya nikare bi elektrîkeke nearam bi rêve biçe wek mînak dema ku roj û ba tune bin elektrîka me tune ye û em dibin hawirdekar wate divê em bi temamî serbixwe bin ji derve ev yek jî tenê bi enerjiya atomî dibe ango dawî anîna li wêrankirina bînasaziya enerjiya welatê me û ji nû ve destpêkirina avakirina stasyonên enerjiya atomî her wiha ev beşekî wê yekê ku em ji bo berjewendiyên neteweyî ji nû ve dest pê gotobêjên li gel Rusyayê bikin da ku em petrol û gaza xwezayî bi nirxekî guncav bi dest bixin ez piştrastim ku Donald Trump jî ji ber vê yekê dixwaze peymaneke aştiyê hebe ji ber ku lêçûna jiyanê li Amerîkayê gelek bilind bûye binêrin ku Amerîkî divê çi qas bidin stemeniyê sedema vê jî ew e ku petrol gelekî biha ye Donald Trump ji bo wê berjewendiyên neteweyî yên welatê xwe pêdivî bi vê rêkeftinê heye da ku ji nû ve bê hilbijartin ji ber vê çendê divê lêçûna jiyana Amerîkiyan kontrol bike wî li New Jersey û New Yorkê ji ber bilindbûna lêçûna enerjî û jiyanê dengên xwe ji dest dane ji ber vê yekê ew dibin guşarê de ye ez bawer dikim ev roleke mezin dilîze ku ew bixwe bixwaze petrol û gaza Rusyayê hebe her wiha ew dixwaze Rusyayî ji Çînê dûr bixe ev hemû bi hev ve girêdane me wek Almanan jî nûnertiya vê yekê nekiriye tevî ku em bi heman awayî hewceyê gaza Rusyayê ne eger na em nikarin rekaberiyê bikin Also das Ganze hängt miteinander zusammen und das haben wir zum Beispiel wir als Deutsche gar nicht vertreten. Auch wir sind davon abhängig von russischem Erdgas, weil ansonsten sind wir gar nicht konkurrenzfähig. دکتۆر ڤایدل لە گفتوگۆیدا لەگەڵ وەزیری دەرەوەی ئەڵمانیا ئاماژی بەوە دا کە نایانەوێت پەنابەری سووریەکان دێپۆرت بکەنەوە ئێوە دەڵێن چی؟ divê em Sûriyan vegerînin heta em neçarin vê yekê bikin Sûrî ji hemû welatan vedigerin welatê xwe ne tenê ji Almanyayê ne sedema serekeya vê yekê jî ew alîkariya darayiyê zêde ye ku pêşkêşî wan tê kirin me zêdetirî milyonek Sûrî wergirtine yasayên me dibêjin ev rewşeke yasayî ye jî ku sedema rev û penaberiyê nemaye divê xelk vegerin warê xwe ji bilî vê yekê jî pêwîst e xelk vegerin da ku welatê xwe ji nû ve ava bikin ez nizanim çima wezîrekî derveyê Almanyayê digihî ji wê baweriyê ku em nikarin wan vegerînin di demekê de ku yasa dibêje divê bên vegerandin ji ber ku êdî sedemek ji bo penaberiya wan nemaye زۆربەی پەناخوازان لە ئەڵمانیا دەڵێن هەمومان تاوانبار نین ئێوە ئەڵێن چی؟ Ja, sind sie ja auch nicht. Also es geht ja auch nicht so um ڕاستە نە هەموو وسانە مژار نە ئەوە کو یان هەموو یان ژی تکەس بەلکی ji ber wê hejmara zêdeya rêjeyeke zêdeya sûcdaran hatine nav welatê me ev sûcdar di amarên polîsan de jî xuyan e Almanya bûye welatekî nearamtir û tundutîştir ev jî ji ber zêdebûna rêjeya biyaniyan e welatên sereke jî di sûçkirinê de Efxanistan, Iraq û Tirkiye ne welatiyên van welatan di sûcên mezin de di rêza pêşînde
دەنە وەک کوشتن و دەستدرێژیە سێکسی ئەف ڕاستیەکە کو divê were zanîn lewre divê em xwe ji wan sûcdaran û kesên ku bûne sûcdar cuda bikin û wan pişt re bişînin welatên wan. Darum müssen wir uns auch von Straftätern und kriminell gewordenen Menschen trennen und sie in ihre Heimat zurückführen. ڕاوشکاری ئەڵمانیا باس لە پلاتفۆرمێک دەکات کە ناوی وەکستەی ئاگنتوەیە ئەوان دەیانەوێت هێزی کار لە دەروی وڵات بێنن فراکسیۆنێکی بەڕێستان ئەڵەن چی؟ Ev pêngava pêncan e berî pêngava yekem. Pêngava yekem ew bû ku diviya bû şêwirmendê Almanyayê piştras bikira ku xelk li vir perwerde û rahênaneke baş dibînin. Lê vê yekê nake. Lewra em vê xemê dixwin. Sîstema me ya perwerdeyê li ser asta navdewletî têk çûye û em berdewam baş de diçin. Divê em ciwanên xwe, zarok û xwendekarên xwe li vir baş fêr bikin û perwerde bikin. Em tiştekî êdî nakin. Ev pêngava yekem e ji bo ku hêza kar û pispor bi dest bixin. Vê hikûmetê û berî wê jî partiya CDU di serdema Angela Merkel de dest pê kir. Wan rasterast berûva jî vê yekê kir. Wan bi girseyî kesên neşareze û bêbawername anî nav sîstemên me yên civakî. Hatina kesên pispor tu şopek jê diyar nîne. Heta bandoreke berûva jî hebûye. Ango her ku kesên neşareze zêdetir werin, ew qas zêdetir kesên xwedî bawername û pispor koç dikin û welatê me bi cih dihêlin. Ev yek di hejmara ne diyar e. Ji ber ku li cem me lêçûnên civakî û bace gelek zêde bûne û êdî nemaye ku ev lêçûn werin dabîn kirin. Ji ber vê yekê kesên gelekî pispor diçin dervey welat. Divê em vê yekê rawestînin û Almanyayê ji bo kesên jêhat yên tevahiya cîhanê bikin ciyekê balkêş. Lê berî her tiştî divê em xelkê xwe baş perwerde bikin. Aber vor allen Dingen unsere Leute selbst gut ausbilden. بەڕێز دکتۆر ڤایدل سەرۆکی فراکسیۆنی پارتی AfD زۆر سپاس کە لەگەڵمان دابوویت.